Dayika Rûkenê Sewsen Îsa li Qamişloyê werdigirim derbarê revandina kiça wan li Qamişlo ji aliyê şoreşgêrên ser bi PYD'ê ve ku nav li xwe naye şoreşgêr. Sewsen dembaş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Ev çawa bû kiça we hatiye revandin, ev kengî hatiye revandin, niha li ku derê ye, we tu zanyariyek heye? Bilê me ez bi xwe ez ji Efrînê me. Keçika me Efrînî ji gundê Aqîbê. Em hatin Qamişlo badê 17 Efrînê. Keçika min setê 80 bû. Min ew şand mektebê ji bo qelem bixwîne ji bo bixwîne. Min hefta şeşî hefta bû. Keçika min çû mektebê çû qelem bixwîne esas ew keçika çû nema vegerî. Me dinya xer kir bû du meh sê meh em keçika xwe dixwazin. Ez ên ka keçika min bidin min. Keçika min ne Ne dibêjin ku ye. Niha jî li bîstî keçika min ketî perwerde sê meh. Em ne heram in. Keçika min sedî 80 bû dixwend, xwendinê gelekî baş bû. Keçika min sê ziman zanî, kurdî, erebî û îngilîzî. Ji ber me îngilîzî xwendî. Ji ber wê de elmanî. Niha jî keçika min têxistin perwerde sê meh e. Baş e Sewsen Xan. Zarokî xwendinê kirine perwerde û kirine sîlah dest wan. Hin dizanin, hin dizanin niha Rûken kiça we li ku derê ye? We dîv ço Walla nizam ku derê na walla derê min. Pêşî nakin û ne dibêjin û ez gelek ber wan gerîm, gelek ber min ji wan xwest, gelek ez çûm piştgeriya, ez sibehê diçim ez hîvayî vedigerim nema min mir negotin, negotin keçika te li ku ye. Zor baş. Ez nexweş im, em şiyê min se emelê sêrek xwe çêkiriye. Ez diçûm piştgeriya vedigerîm ez nexweş dibûm. Sewsen Xan, beriya kiça we bê revandin, yanî carekê behsa vê yekê nekiriye ku peywendiyê bi van ciwanan bikin, bi PYD'ê bikin, tiştek hebûye navbeyna wan de? Na ebeden keçkan hiç xandin kir keçkan derê kir derve keçkan çime derê derve hat malê ew wehîd e ba min qasere keçkan gehî belkî hiç xandin kir. Ew bes xandin zanî. Em xerîb in, em ji Efrînê ne, em dernediketin derve nevetin me kes ji hevalê ne dîna. We çend zarok we çend zarok hene Sewsen xanim te çend zarok hene? Keçika min ew wehîda min e, ez jî berbayî me. Jiyan min tune bes ew keçika ez nexweş im, min sê emeliyat çêkirî, ew zaroka min tenê. Şexsan bi wan re got, min got keçika min wehîd e, qasê vegerî ji min re, ne me vegerim ne ew ne me ew yanî guribûn min ebeden yanî ya ezan saxî ez ereb dibin. Baş e tu hîca çûye cem Rêveberiya Xweser yan UN wi derê heye, partên siyasiyên din wi derê heye. We daxwaz kiriye bizanibin çarenivîsa kiça we çawa ye, ew li ku derê ye, kî alî revandiye, çima revandiye? Wala ciwanê şoreşger ew revandin. Ez xwe çû pişt derê ciwanê şoreşger ew tu yani tu cewab min re tune bû. Ez sibehê diçûm, ez saet 8 diçûm yeke dihatim. Yeke îvarê ji dihatim dîsa te cewab tune bû min re. Min eynî wedaa min yanî yanî wedaa min ez reş xiste şileyî min re desta min xuya dike ez nexweş im. Bes ne teatuf hebû ne û ne bi min re alî min kirin ebeden. Baş e, kiça te siheta wê baş e, yanî tenduristiya wê baş bûye, di heman dem de divê demê hatiye revandin. Baş bû. Hiç peywendiyek baş bû, aqlê gelkî baş bû. Hiç peywendiyek ji te re nekiriye di dema hatiye revandin heya niha, tiştek nebûye. Wel te birê hevalê birê min ti xeberî min ji wan tune, ti xeberî min ji keçikan ebeden tune. Got din min xeberî min ji keçikan ebeden tune. Zor baş e. We daxwazî ji kî heye? Heng dixwazin peyama xwe arasteyê kîjan alî bikin? Daxwaziya min ji bo cimrêlê Mezlûm Ebdî, daxwaziya min ji we, daxwaziya min ji hemû munezzematên alî min bikin. Min vegerî min. Silavê min ji we diyar e, keçika min wehîd e, keçika min biçûk e, keçika min yanî qasir qasir 14 salî ye. Ew çi kanê sîlehê razê, ew çi kanê hevdê bike, ew çi kanê îşî bike yanî. Ew biçûk e, desta wê destê xandinê bû. Desta wê destê her medreseyê nare herba bike, her sîleha rajê. Keçika min wehîd e, ez dixwazim keçika min vegere ji min re, ez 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 însankî nexweş im, ez dixwazim keçika min were ba min, ew wehîda min, kesî min tune. Bes ew keçika ye. Baş e Sewsen Xan, dema hin suraxa kiça xwe dikin, duvdaçûnê dikin, diçin cem berpirsên PYD yên HSD, ew çi ji we re dibêjin? Tecavüz keçke hemû hemû dî yanî ey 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 teref min tecavüz mir nekir. Tecavüz keski mir nekir ebeden. Ne keski alî min kir û ne keski mir got enî keşke te vegê min ji te re ebeden. Lakin lakin tercû la azan saxê li hazel mewdû. Yani ez çûm bi hemû deriya. Min derî min deverek nehişt min derîkî nehişt keski min re tedamûn nekir ne keski tecavüz kir min re. Zor baş e. Hêvîdarên Sewsen Xan îtir dengê te bigeyîtin. Ew aliyên ku kiça we revandî, niha kiça te li cem wan e, kiça te vegerînin. Çûn hêj temenê wê 14 sal e. Hêj kiça te gelekî biçîk e yanî zarok e. Hêj te nebûye genc jî. Zarokî wehîd nabin. Û çî keçkan ez dêjim wer keçkan wehîd we dirî. Ez xwe bin keçkan wehîd e wer min keçkan zarokî wehîd em nabin. Li rêya mektebê jî hatiye revandin ma ne? Mezla min heye. Di rêya mektebê de hatiye revandin. Ma ez nizanim keçka xwe şand mektebê ji bo qelem pînê ji bo edebê bielmînim. Ji bo xwendinê xwe yanî ji bo xwendinê. Keçik çû neme vegerê. Ji ber çi jî wilo bû ez nizanim yanî. Min gelek mihawele kir. Bû du meh gelekî mihawele dikim. Cezê ketim misteşfa, ez nexweş dibim. Çilo dibêjin çilo ez wan re dibêjim ez tekî taban im. Min çi emeliyet çêkirî ebeden. Tecavuz ji wan a li wan ji min re tune ye birê min. Temam destê te xweş bin Sewsen xan. Peyama te gehişt. Peyama te gehişt. Rîsala te gehişt. Hêvîdarên aliyên peywendîdar aliyên şoleşê li Rojavayê Kurdistanê UN yanî li hember vê dengê te vê gaziya te bêne ser xet. Îtir çarenivîsa hem keça te hem sedan keçên din jî li Rojavayê Kurdistanê îtir diyar bibin ev vegerin nava malbatên xwe, kesûkarên xwe. Spas dikim Sewsen Îsa, dayika Ruken Emû ku ji Rojavayê Kurdistan li Qamişlo hatiye revandin. Her bijît.